سلااو ریس گهدارên zêde ezîz û xweşewîst. Ez Ehmed Berûjî. Ez dê hewl bidim ji pencere û dîdgeha xwe behsa genûsîd û sînema Kurdî bikim. Wek hezkiriyekî sînema Kurdî, ez dê têbîniyên xwe derbarê genûsîd di fîlmên Kurdî de înim ber ruh û guhê we. Podcast Kurdî qise dike. Ji podcastkurdî.com û hemû platformên podcastan hûn dikarin li me guhdar bikin. Wek tê zanîn cihûyan bi rêya sînemayê genûsîda cihûyan yan jî binawekî din Holokost nîşanî cîhanê daye. Bo nimûne fîlmên wek Piyanîst, Jiyan xweş e û Lîsteya Schindler ew berhemên gewre ne ku genûsîd û bandora wê nîşan didin. Em dibînin fîlmên Kurdan jî yên destpêkê li ser genûsîd, komkujî û kêşeyên dagirkeriyê ne. Li vir ez naxwazim bikevim niqaşa fîlmên ne bi zimanê Kurdî sînema Kurdî ne yan na, wê niqaşê bo sînemakaran dihêlim. Ez dê behsa sê fîlman bikim ku zimanê wan Kurdî ye. Yek ji Bakurê Kurdistanê ye, yek ji Rojhilatê Kurdistanê ye û yek jî ji Başûrê Kurdistanê ye. Her sê fîlm jî li ser genûsîda Halabceyê ne. Lê di wan fîlman da gelek kêşe û mijarên din yên siyasî û civakî jî tên nîşandan. Ew fîlm bi şêweyekî klasîk ajîtasyonê li ser komkujiyê nakin. Ew her sê fîlm bi çîrokên cur bi cur encamên neyîniyên komkujiyê li ser civaka Kurdan nîşanî bîneran didin. Yekem fîlma ku ez dê behs bikim Kilamek ji bo Beko ye. Ew fîlm bi derhêneriya hunermend Nîzametdîn Arıç di sala 1992 de hatiye durustkirin. Nîzametdîn Arıç bi karakterê Beko rola sereke jî dilîze. Kilamek ji bo Beko yekem fîlma Kurdî tê zanîn ku bi zimanê Kurdî ye. Wê fîlmê gelek xelatên navnetewî wergirtine. Eger bi Kurdî behsa çîroka fîlmê bikim, birayê Beko Cemal Öztürk şûna ku biçe leşkeriyê dixwaze ji Sûrûcê derbasî Rojavayê Kurdistanê bibe û ji wir jî biçe Başûrê Kurdistanê tewlî pêşmergeyên li dijî Saddam şer dikin bibe. Beko jî bi heman şêweyê diçe ku birayê xwe bibîne. Beko diçe Rojava û bi alîkariya hinek kesan ve diçe kampekê li Başûr ku jin û zarok jî tê de ne. Beko piştî demekê li gel xelkê kampê diçe Halabce. Beko di bombebarana kîmyewî ya li ser Halabceyê de rizgar dibe û zaroka bi navê Zînê jî rizgar dike. Beko û Zînê bi ser Rojhilatê Kurdistanê ve diçin Almanyayê. Di wê fîlmê de hinek duruşum, sembol û bersivên gelek girîng hene divê em li ser biaxivin. Bo nimûne, leşker li Sûrûcê bi ser gundê Beko de digirin ji ber ku birayê wî Cemal Öztürk neçûye leşkeriyê. Serbazek bi Tirkî pirsan ji gundiyan dike lê kes bersiva wî nade. Serbaz xwe aciz dike ji muxtarê re dibêje çima kes bersiva min nade? Muxtar dibêje çimkî zimanê we fêm nakin. Ew bersiveke gelek girîng ye. Bi rêya sînemayê nîşan dide ku Kurdan zimanekî cuda heye ji dagirkerên xwe. Di sehneyekê de jî li kampê kesek zarokan fêrî xwendinê dike, li ser texte dinivîse em Kurdin, welatê me Kurdistan e. Zînê jî wê duruşmê li deftera xwe dinivîse, şevê di nav nivînan de jî dubare dike. Paşê nîşanî Beko dide û dixwîne. Di dawiya fîlmê de li Almanyayê gawa Beko dizane ku birayê wî di rê de hatiye girtin, kirine leşker û li vir di şerekî de hatiye kuştin, ew duruşma Zînê jê re xwendibû tê berçavên wî. Duruşma em Kurdin, welatê me Kurdistan e ji bo Kurdan ku dijminên wan hebûna wan qebûl nakin û dixwazin wan ji holê rakin û asîmîle bikin sade û asayî nîne. Ew duruşum nîşan dide ku derhêner xwastiye bi rêya sînemayê bêje em hene. Em milletek cida ne û me welatek cuda heye. Biya min di heman demê de peyameke din jî di wê duruşmê de heye ku dibêje em Kurd di warê sînemayê de jî hene. Çimkî Nîzametdîn Arıç stranbêje lê di warê sînemayê de kemasî dîtiye û ew karê pîroz kiriye. Duruşmeke din heye dîsa hêjayî gotinê ye. Li kampê zarokek heye komîkek li ser serê wî ye, li ser komîkê wî bijî Kurdistan hatiye nivîsîn. Biya min ew jî peyameke xurt e ji bo ew kesên dixwazin bi genûsîd û komkujiyan Kurdistanê tune bikin. Eger mirov bi dîqet lê binêre di wê fîlmê de
بکو همو سینورên Kurdistan parçe kirine bi şêweyekî qaçax derbas dike. Derbasbûna Beko nîşan dide ku ew sînor xwezayî nînin û welatê Kurdan hatiye dagirkirin. Di dawiya fîlmê de Beko li Almanya beşdarî çalakiya Newrozê dibe ku li wir ji kesekî nas agahiyan derbarê birayê xwe de werbigire. Di çalakiyê de em ala Kurdistanê dibînin. Ew al, sînor û sembol û duruşmên ku min behsa wan kirî hemû li dijî paşnavê wan ê Ozturk in. Di fîlma Kilamek ji bo Beko de rasterast ew peyam hatiye dayîn ku Kurd bi ziman, ax û ala xwe neteweke cuda ne. Destxweşiyê li hunermendê Hêja Nîzametdîn Arıç dikim ku bûye pêşengê karekî wiha pîroz. Fîlma me ya duyem Textê Reş e. Ew fîlm ji aliyê derhênereke jin ve di sala 2000 de hatiye çêkirin. Derhênera fîlmê Semîra Mexmelbaf Îranî ye û bavê wê Muhsin Mexmelbaf jî derhêner e. Senaryoya fîlmê ya Semîrayê û bavê wê ye. Semîrayê di 20 saliya xwe de ew fîlma xwe ya duyemîn çêkir û gelek serkeftî jî bû. Di heman salê da bi wê fîlma Kurdî li Parîsê di 53yemîn Festîvala Fîlmên Navnetewiya Kenê de xelata taybet a jûrî wergirt. Ji bilî wê gelek xelatên din jî wergirtin. Ji wan xelatan a herî girîng xelata UNESCOyê bû. Fîlma Textê Reş bi giştî ji du çîrokên serekî pêk tê. Piştî şerê Îran û Iraqê xilas dibe, trajediya kîmyabarana Helebceyê bi wegera aware û koçberên Helebceyê ji çol û çiyayên Rojhilatê Kurdistanê bo Helebceyê nîşanî bîneran dide. û di heman demê de têkoşîna mamostayan e ku Textên Reş li pişta wan in li gund û çiyayan digerin dixwazin xwendinê hînê kolberên zarok, gundî û koçberan bikin. Di fîlmê de ew Textên Reş wek hêmayeke xweparastinê jî tên nîşandan. Mamosta heriyê li textên xwe didin ku rengê Textê Reş wek rengê axê be ku ji firokeyên mamosteneyên dîtin û wan ji êrişên asmanî biparêze. Fîlma Textê Reş nêzîkî sînorê Başûrê Kurdistanê li çiyayên Rojhilatê Kurdistanê hatiye çêkirin. Ji ber coğrafiya gelek astengî çêbûn e. Çîroka fîlmê hemû di nava rojekê de derbas dibe. Lê ji ber astengiyan fîlm di du mehan de hatiye durustkirin. Derhênera fîlmê Semîra Kurdî nizane û xwestiye bi zimanê Kurdî êş û azarên wan nîşanî cîhanê bide. Birêya asîstanê xwe ve li gel lîstikwanan axiviye. Ji ber rasterast direktîv nedanê proseya dîmengirtinê dirêj bûye. Wek din lîstikwaneke jin Kurdî nizane li pêş sehneyan hewokên Kurdî ji bere dike û dibêje. Wê yekê jî ew prose dirêj kiriye. Di fîlma Textê Reş de jî sehneyên girîng hene ku pêwendî bi ziman û kultûra Kurdî we hene. Mamosta Seîd digere ku hinek kesan peyda bike hînê xwendinê bike, di rê de pîremêrekî dibîne. Ew pîremêr gawa dizane ew mamosta ye, nameyekî ku ji kurê wî li zindaneke Iraqê hatiye nîşanî wî dide û dibêje bo min bixwîne. Mamosta temaşe dike dibêje ew Farisî nîne. Nizanim ka Kurdî ye, Erebî ye, Tirkî ye. Bi vê nameyê ji bo wê demê bi rêya sînemayê hatiye nîşandan ku Kurdî jî ji wan sê zimanên li ser Kurdan hatine ferskirin kêmtir nîne û name jî sînema jî bi Kurdî dibe. Em dibînin ew aware û koçberên ku we digerin warên xwe bi cil û bergên Kurdî ne. Derhêner Kurd nebe jî xwestiye fîlm bi hemû şêweyan Kurdî be. Semîra Mexmelbaf di hewpeyvînekê de dibêje ew fîlm derbarê xelkê Kurdistanê yê bêmal de ye. û derhênerê naskirî Behmen Qubadî jî di wê fîlmê de rola mamostayekî bi navê Rêbwar dilîze. Hewl dide zarokên kolber hînî xwendinê bike. Lê zarok guhê xwe nadin wî û tenê dixwazin ji bo debara xwe tiştekî ji kolberiyê qezenc bikin. Wextê aware nêzîkî sînor dibin, ji aliyê dinê sînor dengê tifingan tê. Aware gelek ditirsin, Helebce tê bîra wan. Ew aware hemû pîremêrin, tenê jinek bi navê Helale û kurê wê di nav de ne.
Gava dengê teqeyan zêde dibe, helale kurê xwe himbêz dike û bi kevirên biçûk li hawîrdora xwe dîwar çê dike ku wan biparêze. Dibêje eynî wek Helebceyê ye, kîmyabaran e, gelek gotinên ji dema komkujiyê dubare dike. Mirov bi wan dîmenan dizane ku derûniya wê têkçûye ji ber komkujiyê. Mamosta Seîd ku rêya sînor nîşanî wan koçberan dide, her çiqa ji helalê re dibêje ew kîmyabaran nîne, li aliyê dinê sînor leşkerin teqe dikin, lê helale bawer nake. Di dawiya fîlmê de Mamosta Seîd heya sînorê Helebce rêyê nîşanî koçberan dide û ji wan re dibêje ew sînor e û aliyê din Helebce ye. Lê ew koçber jê bawer nakin. Çimkî warê wan ew qas hatiye bombebarankirin ku êdî warê xwe nenasin. Ew koçberên pîremêr wisa tên nîşandan ku tenê dixwazin vegerin ku li warê xwe bimirin. Di fîlmê de gelek metafor hatine bikaranîn ku xeyalî ne, lê dibe ku bibe rasteqînî jî. Bi rêya wêranbûna Helebceyê û derûniya mirovî, trajediya kîmyabaranê bi şêweyekî serkeftî hatiye nîşandan. Fîlma me ya dawiyê Jiyan e. Fîlma Jiyan di sala 2002 de ji aliyê derhêner Cano Rojbeyanî ve hatiye çêkirin. Cano Rojbeyanî xelkê Başûrê Kurdistanê ye û hemwelatiyê Amerîkayê ye. Cano piştî fîlma Jiyan du belgefîlm jî li ser Enfalê durust kirine û çendîn xelatên navnetewî wergirtine. Çîroka wê fîlmê ji her du fîlmên din cudatir di nav Helebceyê de û li ser Nifşanû diçe. Kesek bi navê Diyarî piştî 5 salan bi ser komkujiya Helebceyê ji Amerîkayê ve digere Helebceyê ku ji bo zarokên sêwî sêwîxaneyekê çêke. Di destpêkê de gava Diyarî tê Helebceyê di rê de bi navê Jiyan keçeke zarok dibîne û sêvekê diyarî dide jiyanê. Ew sêv wek diyardeyek hatiye nîşandan ku hêmaya kîmyabaranê dike. Di çêkirina sêwîxaneyê de em dibînin kesên ji ber kîmyabaranê birîndar û kêm endambûne dişixulin. Ew nîşaneya wêyekê dike ku kîmyabaranê bandor li ser piraniya xelkê Helebceyê kiriye. Ji xwe diyarî seredana nexweşxwaneyê dike, dibîne ku piştî çendîn salan jî nexweşxwane ji birîndarên kîmyabaranê tije ye. Piştî sêwîxane durust dibe, merasîma vekirina sêwîxaneyê tê lidarxistin û xelk li wir kom dibe. Diyarî axiftinekê pêşkêş dike û dibêje ji ber keçika bi navê Jiyanê, navê sêwîxaneyê daniye Jiyan. Ev nav hêviya jiyaneke nû dide xelkê ji mirinê rizgarbûy. Di vê merasîmê de duruşmek heye gelek giring e. Diyarî dibêje bijî Helebce, bijî Kurdistan û xelk jî dubare dike. Ew duruşim jî ne duruşmeke asayî ye. Wek ya di fîlma Kilamek ji bo Beko de bersiveke bo dijminên ku dixwazin Kurdan bi cenûsîdê ji holê rabikin û di heman demê de hêviya jiyanê ye bo Kurdan. Di sehneyekê de Jiyan li kitêb û kowarên diyarî temaşe dike û kowareke ku bergê wê gul li serin gelek bala wê dikêşe. Ji diyarî dipirse, pêş kîmyabaranê Helebce jî wiha bi gul û gulzar bû? Diyarî dibêje erê gelek rengîn û bi gul bû. Trajedî li wir ji çavê Nifşanû ya piştî kîmyabaranê wiha hatiye nîşandan ku Helebce her wêran bû û rengîniya bajêr wek xeyalê ye û jiyanê ku hîç gul nedîtine di xewnê de xwe di nav baxçê gulan de dibîne. Heman trajedî di fîlma Textê Rej de ji çavê pîremêrên koçber ku nifşa pêş kîmyabaranê ne wiha hatibû nîşandan ku piştî çendîn salan we digerin Helebceyê ji ber wêraniyê warê xwe nanasin. Ew her sê fîlm ku bi ya min bengeha sînema Kurdî ne, bi Kurd û Kurdî wiha bûn. Li wir pirsyarek heye, gelo çima ew fîlm têra xwe li cîhanê û li nav civaka Kurdan jî ber belav nebûne? Gelek sedem hene.
لی سدمین سرکی پیشسازی سینما کردی و بازار کردی نینه. سازیم پیوندیدار نینن. بگشتی کشه دیسا هر به دولت بونه. لی تاوی کیماسیان پیشوچونک جی هیا. بو نمونه بریا فستیوال فیلم نو نتوی وک دهوکو سلیمانی جهر چار پارچین ولید سینماکار کوم دبن فیلم و فکرین هاو دبینن هاو دناسن کیشه و پروبلمین هاو براورد دکن و چاره سریان پیشنیازی هاو دکن. از هیویدارم هون چاوا بون بیسرین و پودکسته هون و ساببن بینرین وان فیلمان جی. دخوازم لسر ناو باجار جی تشتکی بیجم. حلبجه یکم باجار من بهیستی کپهی و شهید بوته بکارانین. گاوا بحثا وی باجاری دکن دبیجن حلبجه شهید. دوی ام جی ناوی وی راست بزانن. ناوی وی حلبجه نینه. حلبجه. از لور گلک سپاسیا پودکست کردیه جی دکم. کارکی گلک پیروز و پروفیشنال دکن. چمکی پودکست بو زمانکی وکی کردی گلک گرینگن. نه تنه بونها. جبو داهاتوی و بو دیروکی جی گلک گرینگن. چند سال پشتینها گلک کس هم جبو نرخاندنا و سردمه هم جی بو خباتین خواه وک جاوکانی ده سوده جی پودکستان ور بگرن. دستخوشی لخباتکار و خمخورین و پلاتفورمه دکم. از پنجره خواه دگرم و خاطره و دناو خیر و خوشیان ده بمینم. پودکست کردی قصه دکی. جی podcastkurdi.com و همون پلاتفورمین پودکستان هم بکارن لمه گهدار بکن.